33 roj di zindanê. Bîstê Nîsanê şevek tar û reş pir nexweş nexweş. Jendirme hatin ketin mala me wek diz û keleş. Em dane ber xwe birin zindanê zindaneke teng. Dar bi destê wan, çehr û rûkirêt, çavsor û pereng. Daberizîn me bê tirs û bê pirs hemî weke şêr. Ser û lingê me dixistin kewçûk lê didan bi dêr. Li ser hev dijûn, li ser hev lêdan, li ser hev qamçî. Cihê me pir teng, em 15 heval bê cî û birçî. Serên me bê mirês tev zîpirandin simbêl û birû, birin kehrebê tev pîr û zarok tif dihate rû. Dîsa deh mirov bi dar û qamçî, bi boks û lêdan, em gevizandin dane ber lingan bi qîr û halan. Li ser serê me tev çûn û hatin bizmar û potîn, heta hate xwar ji ser çavên me tev xwêdan û xwîn. Em ji hiş diçûn tenê bêhişî bi me xweş dihat. Tenekên avê birra ser me dan salon bû ferat. Dîsa şiyarî dîsa ew lêdan ew qamçî û dar. Em xirxirandin di ser qadê re em kişandin xwar. Ketin ser serên me ew hov û dîn gurên dev bi xwîn. Serên me bi xwîn, destê me birîn, kincê me çirîn. Gelek em tî bûn, gelek birçî bûn ne nan û ne av. Didan riwê me gotinên kirêt hemî pûç û xav. Mîza jendirma li ser çavên me tev dihate xwar. Dîsa ew lêdan, dîsa ew dijûn, ew qamçî û dar. Şifqa min a nû dane ber meqes parçe parçe bû, dane serê min bi qerf û tinaz tif dihate rû. Heta şeş rojan, heta deh rojan li ser hev ezab. Li hawîr bajêr girtin jin û mêr seraser irhab. Jin û keç û bûk xistin feleqê bê şerm û fedî. Şerqîna daran li ser serên wan kevokên kedî. Em rakirin jor qişla leşkerî cîkî reş û teng. Darê jendirma li ser serên me dîsa kirin ceng. Hingî em gêj bûn min serê xwe zû siparte dîwar. Ev laşê giran ma bê hiş û can ji jor hate xwar. Êdî ji hiş çûm nizanim çi bû ew laşê mirî. Gava şiyar bûm min dî li hawîr hêstir û girî. Nehat bîra min ewqas dijwarî ew qamçî û dar. Laşê min tev de xwêdan û çirav wisa ma me sar. Hêdî hêdî hiş hate serê min girtin û lêdan. Ev e oda par em tê de girtî ev e ew zindan. Roj çû ber ava jendirme hatin hatin ber derî. Em tev de rabûn dilê me bi tirs li hev me nerî. Em tev yeka yek dirxistin derve hawîr me leşker. Laşê me tazî ew laşê spî danîne ber der. Em tev hingavtin bi dar û qamçî axîn û keser. Hemî reş û şîn hate gorandin rengê me ê zer. Em qefla paşî 33 rojan bi vî karî man. Tehqîr û dijûn didan riwên me mirovên nezan. Bo hev digotin ev in Bolşevîk dijminê welat. Tifkin riwê wan van riwên kirêt pîs û bê xelat. Em ê çi bêjin, çi karin bêjin bin destê neyar? Birayên nezan, dijminê milet, dostê koledar. Ne sûcê wa ye, hemî nizanin çi ne ev gotin. Nizanin ko em weke mûm û find tev têne sotin. Em ji bona wan dikin qîrqîr, hewar û halan, ji bo wa ye ev girtin û zindan, dijûn û lêdan. Ew jî weke me hemî belengaz, hemî perîşan, ji bo nanê xwe bê kar û bê mal hewar û aman. Eger bibî şer ew ê berî me tev bêne kuştin. Nabênin kor in li korê hemî têne biriştin. Bi xwînê der bûn derya û newal kolan û şeqam. Ji bûna wa ye em şer naxwazin dixwazin selam. Piştî ku ew çûn ji hev me pirsî hemderd û heval. Gelo ev kî ne? Qey ne Sûrî ne, xelkên Sinêgal? Na, tev Sûrî ne, gerçî nezan in mirov û pismam. Ji ber nezanî bûn dostê dijmin, dijminê selam. Bi destê xwe ew dixwazin çerxa tarîxê bigirin. Bi dar û qamçî ne ew tên girtin, ne em jî dimirin. Ev lehiya xurt birkana birkan li her cî û der. Kengî xwe digirin li ber hilma wê ev sênc û çeper. Ev lehiya sor, ev lehiya xurt ji jor ve tê xwar. Serê xwe hilda çi ye ev lêdan, ev qamçî û dar. Darên xwe deynin bi kêr we nayên ev dar û lêdan. Qet rê nemaye hatin dagirtin qişla û zindan. Agirê volkan bi tif û pifan nayê te kuştin. Dilên me ên xurt bi dar û qamçî nayên biriştin. Ev dar û lêdan wek nift û benzîn berdî ser agir. Agir bi benzîn nayê mirandin bêtir dibî gur. Êdî şiyar bûn şivan û gavan, cotkar û pala. Cihê we ye bes erxa ku dijmin ji bo we kola. Em tev mirov in. Ji bo çi lêdan ev qamçî û dar? Em tev bira ne. Dijmin ji bo me yek e, koledar. Waye li Misr û Îraq û Urdun, Mexrib û Îran, leşkerê dijmin ling daye ser me lêdan û zindan. Xelkên Rojhilat, em dest bidin hev dotmam û pismam, me şer nevê qet bijî yekîtî her bijî selam.